Heyama çend mehan e gundên ser bi qeza Amêdiyê ketîne li bin bordûmana balefirên Tirkiya. Digel bordûmankirinê jî li hindav zor gundan sengerên ertişa Tirkiya bi aşkirayî dête dîtin. Gundê Sergelê yek ji wan gundan e ku rojane balefir û topxanên supayê Tirkiya aqarên ewî gundî bordûman dikin û hindav gundî jî serbazên Tirkiya sengerên xwe lê binecih kiriye. Ev hêke bûye eger ku beşeka zora xelkî biryarê bidin gundên xwe çol bikin. Yanî ev tayore û ev şaranî şevane û rojane ev birdûmana hendav serê gundî rastî be cihê metirsiyê û xelk jî wê ewê dî dikin heker ev birdûmana berdewam bîtin piti jû da bihên nêzikî gundî bin xelk ewê diya çûlkirina gundî diketin. Yanî metirsiyeke cidî ser gundî heye. Eger meselen wisa mînî tin îhtîmal e metirsî ser heye yanî gund bête berdan. Yanî xelk yanî xwe parêzît ji vê metirsiyê dîr kevît. Yanî rojane ye yanî hemî rojek yanî ne wextekê tesbît kiriye vî danê dê lê de danê dî lê nadetin yanî rojane ye ma mustemir e. Em ê di vî halî de yanî wezê me gelek gelekê nexweş e li ber vî wezê birdûmana teyara û. Çavdêrekê siyasî dibêjît armanca Tirkiya cêbercêkirina dewleta Osmanî ye û dubare wê axê bi dest bînin ewa dibêjin ku axa Tirkiya ye. Helbet ev operasyonên Supaya Tirkiye bo yê çendê ne. Careke dî dewleta Tirkiye xwe nêzîkî sinorê Wîlayeta Mûsil bike, xwe nêzîkî sinorê Kerkûk, Wîlayeta Mûsil bi giştî û Silêmanî û Kerkûkê jî her wisa. Badînan jî kiriye destpêkek. Ev operasyona ne ji bo ji navbirina hêzeke Kurdî ne yan babetekê dî. Tenê operasyonên wê çendê ne. Tirkiye sinorê axa xwe berfirehtir dike. Tirkiye bêt destê xwe bidanîte ser dahatên girîng ên Herêma Kurdistanê. Sedehan gund ji egerê bordûmana balefirên Tirkiye hatîne çûlkirin. Belam danana sengeran li hindav gundan ku çendha kîlometra ji sinûrê welatê Tirkiye dîr e, metirsiyeka dî ye li ser hember netewa Kurd. Îsam Abdurehman, Badînan, gundê Sergelê, ser bi qeza Amêdiyê.